Bazirganiya cigaran bin desthilata çekdarên DAIŞ ve karekî gelekî qurs û metirsîdar e. Belê komela xelkek hebûyne ev kare dikir û hinek heta niha di berdewam in. Evî gencî di nava bajarê Mosilê de cigare bi şêwekê qaçax difirotin. Ji ber ku bêkarî û hejarî gehiştiye radekê metirsîdar, lewma bi gorey gotina evî gencî heta afretan jî kirîn û firotina cigaran dikir û bi taybet dayikên êtîma. Firoştan paket paketim difiroşt. Yekser DAIŞ hat malê me gotî ka tu cixare difiroşî gotim nafiroşim gotî ba difiroşî. Yekser dukana ku pêş derka dukaneke ya hemû teflîş kird hemû eşyayan derîne got belê cixare difiroşî. Gotî wan du paket man lê dikiriya. Gotî ka 4000 bidewa. Du paket hêla min nekiriya gotî ka 4000 bidewa. 150 dayê derî 150 wernagir. Derî hela hezar dinarî. 4000 da pare paketekan. Dua 40,000 ji lem nûrgin. 44,000 lem wergirtiye. DAIŞ tê cixare dikişî. Bes ku dizî dikişin. Ku dile desta dewamî nakişî. Bes dê tew mal dikişî. Wesa dergehê serekî ku cigare lê têne di nava desthilata çekdarên DAIŞ de welatê Sûriyê ye û bi haydariya çekdarên Dewleta Îslamî ji ber ku di her mawekî de çend bazirganek dihêne girtin û dihêne sizakirin bi kojmekê parey. Lekin deyna lekin cumle çekan lekin tazirekan. Deyna defroşte ku xelk. Xelk defroşte oza neferek o çizgarek dekişî de lekin min dekirrî. Dê dekirrîtin paket carek debû 2000, carek debû 1500, carek debû 2,5, carek debû 5000 paket cigara. داعش بە خۆی لە خۆی سەفای دەکرد لەکن تازرەکان بەڕبڕی دەکرد دەینا ناو مووسرێ ئەو خەڵکەی دەگرت ئەو خەڵکەی دەگرت لێی دەدا دوایە کە دەینا کە غەرامەکەی بینا و چار پێنج ڕۆژ سزن کرای سزن دەکەن چار ڕۆژ خەڵکەیە سێ مانگان سزن دەکرێت لەسەری لەسەر جغارە. Ela Elî Munîr xelkê Gokcelî ye ku her ji destpêka hatina çekdarên DAIŞ evî gencî bazirganiya cugaran dikir. Belê bi goreyî gotina Elaî ku DAIŞ rolekê serekî hebûye di firotina cugaran de di nava bajarê Mosilê de ji ber ku her mawekî bazirganên cugaran dihatine girtin û dihatine zerîbedan. Lewma Sodeka mezin DAIŞ ji evê prosesê werdigirt. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, Kempa Hesen Şam.